Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Kantona Cizîrê jî îro bi daxuyaniyekê diyar kir ku ew ji armancên xwe paş de venagerin û dê bi berxwedana xwe planên dagirkeran vala derxin. Meclisa Bajarê Hesekê, partiyên siyasî, saziyên Rêveberiya Xweser beşdarî daxuyaniyê bûn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku dagirkirina Efrînê û kiryarên ku îro li wir ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve pêk tên li dijî exlaqê mirovahiyê ye. Her wiha divê di zûtirîn dem de dagirkeriyê li Efrînê bi dawî bibe. Rêveberiyê anî ziman ku wan ji bo aramiya li herêmê 121 cangorî oxir kirin. Ji lewra ew ê tu caran serî ji dagirkeran re netewînin. Her wiha hate gotin ku ew ji armancên xwe paş de venagerin û dê bi berxwedana xwe planên dagirkeran vala derxînin. Ji xwe ew ji alîkî dibêje girtina avê, kuştina zaroka bi saziyê bingehî dikevin tên senifandin Ciram Herb û ew tendîd dike li Xeza û li vê dekê di bajarê me de di Bakur û Rojhilatê Sûrî eynê vî karî ew dike weke enu bi du wecahî ji xwe me wek îro wek daxuyaniyekê da bi şermezarkirina vî karî wî û di alîkariya wî ji van grûpê çeta rê.